Li başûrê Mûsilê operasyon ya berdewam e û digel vê çendê awarebûna xelkî jî ya berdewam e. Li taxê Mensûr Wezareta Koç û Koçberan her xêzanekê kartoneka xorakî pêşkêşî wan dikin. Belê xelk wesa dene xuyakirin ku niha ew jiyaneka sext û dijwar diborînin û bi kartoneka xorakî pirsgirêkên wan nahêne çareserkirin. Em alîkariyê dixwazin ku malan ava kin. Mal hemî ketine. Av, elektrîk, tiştek nîne, jiyana me nexweş e. Nan bi destê hin kesan nakeve. Ez xanenişîn im lê hin kes hene ku filsek nîne. Ew bi gelek renga bû. Hemû cure. Îşkence, dorpêçkirin, her tişt. Ez jî Wezareta Tenduristiyê ya Penabera re dibêjim, ev dever wêran e, bi rastî jî wêran bûye. Li gelek xaniyên herifandî laşên mirovan dihêne xuyakirin. Ev ê hîn dibînin laşê zaroyekê ye ku xaniyê wan ji layê firokan ve hatibû bordumankirin û gişt endamên vê xêzanê canê xwe ji dest daye. Ev e mawê sê rojane taxê Mensûr hatiye azadkirin, belê bi gorey lêdwanên hawlatiyan ku heta niha kelexên gelek hawlatiyan li bin xanoyan de mayne. Li 11:30ê hevpeyman hatin û li mala me dan. Malên me li xwarî cihê gazê ne. Ew mala min û mala birayê min bû. Pênc ji me hatine kuştin û keftine jêr avahiyê. Me ew derkirin û li rewzê veşartin. Me nikarî derkevîn. Leşkerê li vêrê bû firoke hebûn. Me nikarî li goristanê veşêrîn. Ewa term in. Ewa termên zarokên mamê min in. Dê hête zanîn ku ew taxên li başûrê bajarê Mûsilê hatine azadkirin, zorbey wan niha jiyan lê naçîte ser, ji ber nebûna xizmetgozariyên pêdivî û burdumana eşwaiya çekdarên daiş li ser ewan devera. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.